Estrapa! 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 Filma Charlie Chaplin ya bi navê Diktatörê mezin, ji aliyê koma teatra jiyana nû ve bi navê Tenê Ez bi kurdî weke şanû hat lîstin. Filma Charlie Chaplin ya polîtîk komedî di sala 1940 de hatiye çêkirin. Teatra jiyana nû ev film wergerand lîstikeka şanûyê. Ev lîstik ji yek perde pêk tê û saetek û 20 deqeyê. Lîstik du rojan pêk li dîka Mezopotamya an ji bi navê din Mezopotamya Sanê hat lêstin. Yek ji endama komê şanûger rûgeşkirî di serî de behsa teatra jiyana nû mîsyona komê kir. Belê jiyana nû sala 1991 da hat ava kirin destpêka navenda çanda Mezopotamyayê girêdayê wê derê hemî ji girêdayê navenda çanda Mezopotamyayê kar dikin. Ji destpêka avakirina wê heta niha zêdetir karê polîtîk û karên civakî kir her tim bi zimanê Kurdî. Kiricî dibêje mîsyona hunerê ve guherîna civakê ye. Behsa lîstika diktatörê mezin dike. Mijara lîstika me ya anha jî em dikarin bêjin desthilat nexweşiya desthilatdarî ye. Yani me ji filma Charlie Chaplin adapte kir. Herkes dizane wê filmê û mesela nexweşiya desthilatdarî ez bawerim tê fehm kirin. Me bi awayek din şîrove kir. Yek ji endamê teatra jiyana nû şanûger Mehmet Musaoğlu ye. Musaoğlu di lîstikê de rola diktatör lehîst. An ji bi navê xwe lîstikê de dîku ji behsa peyama lîstikê dike û wiha dibêje. Ji min re gotin ku em dixwazin di vî projê de tijî bileyzî. Min pirsî min got kîja rol e? Got rola bîk diktatör. Min got baş e. Kêfa min xwest min got ez ê bilîzim. Her wiha Musaoğlu dibêje peyama vê lîstikê ew e ku dem neguheriye. Lê tenê kes guherîne. Peyama vî lîstikê pir e. Ev lîstik di 1937 da hêla Charlie Chaplin hatiye kişandin. Yani bêje 85 sal 90 sal e ev lîstik berê hatiye kişandin dem neguheriye. Tenê kes guherîne. Yani ê ku tenên dibin çawa bêjim zalim, zalim hemû yekin. Zalim yani em meriv nikare bêje ev ji vî gelê ne ji vî gelê ne. Na, zalim zalim e. Hemû zalim wekevin, hemû zalim dişibin evdû. Lê ez ji we tiştekî dixwazim min neşibînin diktatora. Ez ne diktatorim. Hêjayî bîrxistinê ku teatra jiyana nû di lîstikê de şona dekorê anîmasyon bikaraniye. Membotanî, Deng Amerika, İstanbul.